Ya ısırsa? Şoş. Şoş. Şoş, şoş. Ji ber ku makîne û nakil va rezê me waneke naşixulin traktor ew nakê vêca mecbûriya me em heywana weke bav û kalê xwe bi çawa dewam kirine wanekê bi ga cot kir vêca vêga bûye has em bi hespa dewam dikin. Mator ew nakê patpat wê salê yekî me anî got em ê patpatê em ê cohtê xwe kin patpat jî di va dira de çênebû yan Vê dîsa bi hespa em dewam dikin îşê xwe. Wala ji yanî emrê min vêga 33 sal e tê bîra min ku em kêm tê bîra min ku bi gawa coht dikirin. Yalnız vêga em bi hespa we coht dikin. Ez çû nîzîka 23 salî em bi hespa we coht dikin. Salê sê car em coht dikin rezê xwe. Payîzê em kirab dikin xetê gir em lê didin. Ji bo ku te dît baran werê berf ew neke werê bikeve nava we xeta we de avayê neke xwe berdê rewa xwe bigirî. Ku kete meha Nîsanê we de em carke dî cot dikin. Gulanê Nîsanê we de em car Nîsanê em carke dî cot dikin. Ji ew jî ji bo ku geya ew nake şîn nebe em cotê hûr lê dixin. Ku kete meha Gulanê em cotê siya lê didin ji bo ku te dît rewa xwe xweş bigirî tirhê nake xweşik çê bêtir li ba xwe girtikî bêtir rast pê diedilin geya ew nake tê de nema şîn dibê. Daha xweş çêdibe hingî. Wala ma me çi bêjin teknolojî her deverî çêdibe li ba me çênabê.